Belê wek heke min fertê zanîn êrîş gelekî giran têne meşandin. Iş wextê heke fermanê û hetanîkî roja îro jî êrîş her di berdewam in. Em bêjin ev êrîşê heke heyî jî hemû jî berdewamiya a fermanê ne. Çawa ke mesela li fermanê nikarîbûn miletê êzdî qir bikin, miletê êzdî tune bikin. Niha bi rêya êrîşa mile şer em bêjin qesba teyarêya heke meselen çêdibe çi aliyê em bêjin şerê taybetê heke meselen hanîkê tê meşandin ser miletê me bi gelek corî bi gelek cora heke dibîne miletê êzdî tune bikin. Miletê êzdî nehêlibin heke îrada wan pêş bikeve. Yanî berxwedaniyek hate meşandin. Wê berxwedaniyê jî de jinê jî bi taybet ciyê xwe tê de girt. Pêşengtiya jinê gelek plan jî vala derketin. Gelek em bijin muxatitatî heke meselen ser vê civakê heke dixwestin bidine meşandin. Bi saya berxwedanê ew çend min vala derketin. Lê em nikarin bêjin heke Ew wê berxwedanê hemû êrîş dane sekinandin. Berxwedaniya heka mesela çi jî dibe heme heta yanî hetanî kî karibin meselen destkeftiyê xwe weke civaka êzidî û her wiha em bêjin çanda xwe ol û bahweriya xwe em biparêzin. Heta roja îro jî bi saya wê berxwedanê me kariye heka mesel parastinê em bikin. Lê rixmî vê berxwedaniyê jî Hê jî mesel êrîşê berdewam ne jî em weke civaka êzidî weke her civaka dîtir heta em bigihine mafê xwe weke her civakeka dîtir ser rûyê erdê em karibin em jiyan bikin bi çanda xwe bi zimanê xwe bi bahweriya xwe em karibin meselen em bêjin em heyne bi hebûna xwe em jiyan bikin mixabin yanî li vî qirnî de qirnê 21 de em rexmî ji ber vê armanca xwe Em niha rastî şidetê em têne. Hetanîkî karibin meselen vê olê ji êzdayê yanî ji civaka me bistînin. Da karibin meselen miletê me ê êzidî bê îrade bihêlibin. Yanî dixwazin heke êzidî îrade xwe teslîmî wan bikin. Weke mînakê wê heke em bînine ser ziman. Heke li Efrînê jî ev tişt heye. Milê Efrînê jî heta niha jî zorî li wan tê kirin. Zorî ji qibelî meselen hişka li wê derê hikûmeta em bêjin a dagirker ya Tirkiye ew der dagir kiriye. Miletê wê derê mesela rastî îşkence tê û miletê êzdî di wê derê jî her jî zextê heke mesela ser wan dine meşandin. Piştî heke qubê êdma ê civaka me êzdî hilweşandî niha jî darê zorê dibîne heke yanî wan ser dînê êzdayê bibîne ser dînê îslamî heta nihanikê jî ev tişt berdewam e. Rast e yanî her cî êrîş e her cî berxwedan e jî lê milê Efrînê Hîç girantir nihanekî êrîş ser wê derê dine meşandin. Êrîş ser jina dikine. Êrîşî muqedisatê ên me civaka me êzdî dikine. Êrîşî olê dikine. Yanî van tişta hemçikî tecawiz dikine. Em heta nihanekê jî nikarin heke bijin em ji fermanê xelas bûne. Ji ber heta niha ev tişt ev îşkence ser civaka me a mustemir e. Yanî Îhtiyacê wê hine em weke miletê êzidî yanî etkî derê bê bere bibe lazim e em karibin ola xwe em xweyî derkevin. Lazim e em karibin heke li qediya xwe em em karibin xwedî derkevin. Em li hebûna xwe xweyî derkevin. Ji ber niha hebûna me weke civaka êzidî li xeteriyeke geleka mezin de ye. Aliyekî de Efrînê wisa ye. Aliyekî de Şingalî yanî rastî êrîşa tê ye. Aliyê dîtir de milê başûr e. Milê başûr jî ev tişt nihenekê berdewam dike ye. Munezimat derketîne heka meselen êzdiya yanî yanî dixwazine mesela milê şerê taybet ciwan e aqilê wan xera dikin heka ser ola êzdayê çin yanî çin ser ola îslamê. Yan jî çin ser ola mesîhiye ev tiştekî bi vî şeklî siyaseteke awhaya çevr li wê derê jî li milê başûr jî tê meşandin. Em dibihîstin heke meselen rojane jî. Ev yanî îşkence heka mesela li aliyê milê şerê taybet de serê civaka me wê derê nihanekê tê te meşandin. Heta nihanekê xort, keç winda dibine û sebebê êd windabûna wan jî em mechûl e. Yek nizanî ber bi kî derê diçin. Gelek jî meselen bêjin ji qibelî melayê di wê derê Zihniyeta wan zihniyeta a DAIŞ'ê yanî ew wisa mesel weke îslama wê derê tête rêxistinkirin heke civaka me ya êzidî ser ola êzdayê bide alê yanî bibe ser ola a îslamê. Yanî yek ji siyasetê heke nihankê têne meşandin bi zihniyeta DAIŞ wê siyasetê nihankê dine meşandin. Milê Başûr jî vî tiştî dike û Tirk jî nefsa vî tiştî li milê Efrînê jî nihanikê dine meşandin. Em karin heke bêjin weke civaka Êzidî em li xeteriyeke geleka mezin de ne. Xeteriya heke nihanekê em tê de ev xeterî em bêjin ji fermana 2014 jî yanî em ê fermaneka a ji wê fermanê zehmettir jî em ê jiyan bikin. Nihanekê bi xwe jî fermanê de ne. Wî wextî de bi şer bû. Yanî me dijminê xwe nas dikir muqabilî wê me dikire şer. Lê nihanekê de ev alî hemû dijmin in. Zihniyeta îslamê ya heke nihanekê bi rêya zihniyeta îslamî, zihniyeta heke meselen dibêjin îslam lê hema dûrî fikrê îslamê ne. Dûrî rastiya îslamê ne. Ser zihniyeta DAIŞ'ê dimeşin. Ser zihniyeta DAIŞ'ê dixwazin heke mesel li civaka me êzidî qir bikin careka dîtir. Weke çawa mesel DAIŞ 2014 bi serê êzidiya dikir. Serê jina dikir, ixtisab dikir. Nihanekê careka dîtir tecawuzî fikr dikene. Tecawuzî ola ola me dikene. Li milê ê Başûr jî û li milê ê Efrînê jî. Li vê derê Tirk ne, li wê dera dîtir jî PDK ye. Û PDK û Tirk jî her du jî yek armanca wan hene. Ji ber wê yekê hevpar vî tiştî dinemeşan. Hevkariya yek û dîtir dikin heta nikî vê siyaseta xwe Dixwazine ser êzdiya bidine meşandin. Em dibêjin heke siyaseta nihanekê heta em karib planên nihanekê heker têne meşandin li ser me. Heta em jê re karibin bine bersiveka xurt û karibin hebûna xwe em biparêzin yek yek destî ji me tête xwestin. Em bêjin tifaq ji me tête xwestin. Em karibin bi Hêzeka mezin ji xwe em vêk re bin, em ê vêk re mê bibine hêz. Çawa meselen heta niha 74 fermana me xwe parastiye, em karibin heke li van îşkencê heker çê jî dibin, vê fermana heker niha jî em tê de, em jê re bibine bersiveka a xurt û em nehêlibin heke îrada xwe weke civaka êzdî em teslîmî çi alî dîtir bikin. Civaka me êzdî îrada wê ya wê ye. Yanî hebûna xwe heta nikî em jiyan nekin, heta em îrada xwe weke miletê êzdî heke bê aliyek yanî vê îrada me kontrol bike yan bêxê destê xwe heta nikî meselen em rastî rojê di wasînê kenê ji me berxwedan lazim e, ji me tifaq lazim e. Em jî heta nikî taliyê jî ji ber vê armanca xwe em ê şer bikin. Heta vê em negihîne vê armanca xwe jî em ê li ber xwe bidin. Hedefa me her dîm jî wê ev bê û heta em bêjin negihîne azadiya xwe em ê her dîm jî ser vê rêya azadiyê em ê bimeşin û em karibin heke civaka xwe em ola xwe em biparêzin. Em nehêlibin ola me weke civak tune bibe. Ji ber oleka pîroz ya weka Êzdayê heke em bêjin oleka heke gerdûnî ye. Oleka yanî meselen mirovatî nêv xwe de hewandiye. Oleka heke meselen xweza nêv xwe de parastiye. Yanî oleka a wisa kevnar ya heke mayî heta roja îro heke nedayne helandin. Çawa mesel elewî helandin Li yanî qetilama heke mesel çê jî kirin li milê Dêrsimê xwestin mesel li elewiya bidin helandin. Çawa meselen em bêjin yanî ew tişt dan meşandin nihanekê dibîn. Heke çawa mesela milê Ermeniya her wasinekê niha li vê derê jî dîsa dibîn heke nefsa tişt serê êzdiya jî bidine kirin. Navîn yanî ji xêrî dînê îslamê bê yan jî bêjin xiristiyan bê niha ev yanî cin yanî milê netewperestiyê de gelekî mesel xutûreta wê heye yanî em karibin mesel vî tiştî jî em weke rêveberiya xweser jî heka em binirxînin em netewa demokratî fikrê felsefa Serok Apoyê projeya heka meselen pêşniyar kirî hetankî milet karibê ji vî fikrê Ê heke nagihê azadiyê, fikrê heke meselen civaka jê qut dike, netewa jê qut dike, netewa demokratî pêş xistiye, ev proje pêş ê xistiye. Ji bo vê projê jî hetanîkî em bêjin pêk bê xasan Şingalê mikewinatê dîtir re ê heke Şingalê de mewcûd em vêk re meselen jiyan bikin, em karibin vî fikrî em rabikin. Fikrê heke meselen ê muterif, fikrê heke darê zorê yanî meselen bibe asteng ji fikrê yek û dîtir re, çandê yek û dîtir re. Me weke Rêveberiya Xweser, me weke civaka Êzidî rêya netewa demokratî me ji xwe re hilbijarte. Ji bo vê jî Em tekoşîna xwe em didine meşandin. Fikr û felsefa Serok Apo ji bo netewa demokratî pêk were tekoşîna me jî ew e. Em ne dijî yek olê ne, em ne dijî yek diyanetê ne. Çi mesîh bê, çi îslam bê. Îhtirama me ji her îslamekî heke em bêjin î şerîf re heye. Her mesîhiyekî şerîf re heye. Çi olê dibê bere bibe îhtirama me jê re heye. Ji xwe ev tişt tebeqê me yê di olî jî de dibêje. Yanî 72 mileta re sond dixwin duayê dikin piştî hingê no ji xwe re duayê dikin. Ev tiştekî meselen ê heke me ji ola xwe girtiye, me ji bîr û baweriyê xwe girtiye ev exlaq. Ji ber wê jî em ne dijî yek olê ne, em ne dijî yek bihoriyê ne. Lê xeta me jî, berxwedaniya me jî ser esasê netewa demokratî pêk bê. Her yek jiyan bike, îhtirama netewa dîtir bike. Wisa ev îhtiram vêk re jiyan bikin, yek û dîtir qebûl bikin, xweşî û nexweşiya xwe vêk re meselen derbas bikin û fikrê miterif Fikrê heke meselen netewa jêk dûr bike em karibin vê zihniyetê em ji nêv xwe em rabikin. Belê yanî bangawaziya me ew e her cî manewiyedar û xastan ê heke meselen xwe cî mesûliyetê dibînê û ê heke mesel bêjê ez berpirsiyar me civaka xwe xwe weke pêşengê civaka xwe bibînê bila ev çi rêt şaş de neçê. Rêt heke meselen bibe sebeb heke miletê wî rastî van zehmetiya dibe yanî heke xwe weke pêşeng weke xwe weke berpirsyar dibîne lazim e serî de yanî karibê çanda vê civakê xweyî derkeve. Karibê heke mesel destê diqirêşê heke mesel dibîn dest bavîjine avê ola pîroz karibê ke şûna heke destê xwe bide wî destî wî destî qut bike. Wî destî rabike ji ser civaka Êzidî. Lê hema mixabin yanî hinek alî heyne heke yanî ew şûna heke mesela wî destî ser civaka Êzidî rabike nehil bê berive civaka Êzidî bê eçê destekê dê dê eçê piştgirî dê dê. Yanî em bêjin heke nebê qurbaniya van siyasete. Yanî ew sebeb bila miletê me zehmetiya re derbas nebin, kî jê dibe berê bibe. Yanî em şiyar dikin ino dev ji van tişta berdin. Îro miletê me yê êzdî mihtacî tifaqê ye. Îro miletê me yê êzdî xeteriyê re derbas dibe, zehmetiyê re derbas dibe. Hevkariya dijmin nekin. Karibin meselen hebûna xwe derkevin. Nihanekê em hebûna xwe. Heta em vê merhelê de em bi ser bikevin û biparêzin û hemû destkeftiyê heke bi xwîna şehîde êd heke niha em îro li vê derê heke em xwe bi rê ve dibin û ew destkeftiyê di me heyne hemû bi xwîna şehîda ye. Em karibin heke wan hevalê xwe şehîd em ji bîra nekin. Em karibin wan destkeftiya em lê xweyî derkevin. Ev destkeftiyê heke niha nike Şingalê de çend himî bi saya bi saya wan şehîda ye. Em Van destkeftiya em biparêzin, em lê xweyî derkevin û bêjin rêya berxwedanê çi carî jî em bernadin û netewa demokratî armanca me ye. Serkeftin armanca me ye û em ê bigihine vê armancê.